Gehişte bavê wî. Emrê wî 60 sal bî, navê wî Yûsif bî. Birayê wî behs li xendiqîna birayê xwe dikit û dibêjît, Ji bilî hindek qîvar û nialên wî çi tiştên dî li wêrê nedîtin. Êkî êkî nîvro bî, êk bî êk û nîv bî. Ha dergê me quta guwere kurê ve xendiqî. Wila em çûn, em çûn dîv da çûn. Çendê me lê gera av şêlê bî me çi nedît wêrê. Me telefona xewasa kir, piştî nîv saetê saetekê heta xewas hatîn lê geran çil wêrê nedîtin. Piştî piştî hingê em a dî bî. Her me saet kirê me çil wêrê nedît. Berdewam jî em lê digerin. Çi şînwarek we li wêrê dît? Xwedê me hende qîvar dîtin û nialê tî me li wêrê dîtin. Got yê te hesî keyt avê de. Ew kurkê li gel wî. Digel babê wî me pêk ve seredana wî cihî kir yê Yûsivê şeş salî Lê xendiqî û berdewam ewî behs li jidestdana kurê xwe dikir. Xwedê em li mal bîn teqrîben saet êk bî. Ew kurkê cîranê me hat got kurê we xendiqî. Em ji Kildîv derketin teqrîben 20 deqeka nîv saetek çû heta em gihiştîn vêrê. Em hatin vêrê me çi tişt nedît hema nialêt wî li vêrê bîn û elagek qêvara li vêrê bî. Hevalê wî digot çû dest û çavit xwe şîştin, te hesî ketit avê de. Av ji şêlî bî me çi tişt nedît. Erê bi Xwedê heta nûke. Bi çavên pirî xemgînî li wî cihî dinêre yê kurê wî dûmahîk henase lê helkêşayn û ew daxwaz diket tîm bihên zêdekirin ji bo demek nêzîk kurê wî bihête dîtin. Wellahî rastî îmkaniyetê bergirî şaristanî gelek kêm in. Wek ez bînim gelek kêm in. Yanî tîmê wana kêm in. Ev tiştê li berdest tiştê bîdayîn yanî çi tiştê wasa pêşketî nîne wana. Û min hes dikir tensîqek heba li gel levê Dihokê, li gel yê Mîsil ew ji hatban harîkar ban, dron îna ban meselen ber lêvê xabîra Lê geraban min cihekê mesela min zehmet e biçit sehkitê bi rêka dronê sehkirbanê belkî li ber lêvekê dîtibana harîkariya me kirban. Erê wela hema ez vê daxwazê ji cihetê de emnî dikim. Harîkariya me kirban tensîqekê li geliyê Dihokê heba ew ji hatban harîwana lê geraban belkî me dîtiba. Pave 18 roj e em çi jê nizanin erê bi Xwedê. Lê heta nûke çi şînwarî tû ne diyar in ku her tîmên me niqmevana berdewam in ser karê xwe bo lêgeriyana wan. Li cihê rîdanê li serê Zaxo yan bijin gundê Çemsîrmû ta ku nahiya Rizgarî ev tîmê me li piya û hem belemajik bi dirêjaya xabîrî vê çendê lêgeriyanê dikin. Heta demê durustkirina vê raportê jî laşê wî nehatiye dîtin. Tîmên bergiriya şaristanî bi belem û xewas û hemî kelûpelên xwe ve berdewam in li lêgeryanê ji bo laşê vî zarokî bihête dîtin û her çi nebît xema wan siviktir bibît. Diyar Şikrî, Ajansa Xanî, Zaxo.